Kovara YPJ Star, kovarek leşkerî, birdozî û çandî ye. Kovara YPJ Star mehane bi zimanê kurdî û erebî tê weşandin. Di destpêka rûpelên kovara me de nirxandinên Rêberê Konfederalîzma Demokratîk Abdullah Ocalan cihê xwe yê sereke digire. Di nava rûpelên kovara me de ji mijarên taybet re jî cih tê veqetandin. Hejmara 91în ya kovara YPJ Star di meha Tîrmehê de wekî hejmarekî taybet hate destgirtin. Di meha Tîrmehê de bi boneya salvegera Şoreşa Nozdehê Tîrmehê wekî mijarên sereke yê kovarê derkete pêş. Û di nava pêvajoya Şoreşa Rojava de girîngiya rola jin di hemû pêngavên şoreşê de bi nirxandinên giranbuha û perspektîvên pêşerojê hate amadekirin. Her wiha di vê hejmarê de mijarên bi nirx yên hêjayîn şopandinê hene. Dîrokî, wêjeyî, zanist û li ser jiyana pakrewanên azadiyê hene. Hûn dikarin hemû hejmarên kovara YPJ Star li ser van lînkan bişopînin.